Gelî bira Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bêjtin Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten ke şeceretin tayyibetin asluha thabitu ve far'uha fis-sema. Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bo mesela tînîtin ser wê çendê eger mirov kesekî axiftin paqij bîtin. Eger mirov kesek bîtin axiftina baş mirov baxivîtin ya xêrê û çakiyê Rabbil Alemîn got mesela vî kesî Mesela wî kesî axiftina baş wekî mesela darekê ye ku evê darê cihê xwe di erdî de kir bîtin. Rihê xwe di nav erdî de bir bine xarê û her wisa çeqê di vê darê jî berev esmana ve çi bin. Aha wisa Rebbil Alemîn Ezze ve Cel axiftina baş wesif diyetin. Yanî bo nimûne ev kesê kesekê axiftin baş e, axiftina wî ya xêrê ya çakiyê ya başî ye, ev kese qedr û qîmetê xwe yê hey yê bi seng e, ev çi kese çi cara nakevîtin. Xelk rêzê li vî kesî digirin û herwasa ev kese sebebê başiya bo mala xwe, bo dewrûberê xwe û herwasa qedrê wî jî yê mezin e. Wekî vê darê ka çawa çeqê tê berev esmana ve diçin û herwasa Rebbil Alemîn got tu'tî ukulha kulle hînin biiznî Rabbîha her gaveka wextê vê darê bihêt ku ev e dê berhemî detin û her kesekê bê dê ji vî berhemî xwe tin. Aha wisa her kesê dê mifayî bi xwe ji vî kesî bînîtin, ev kesê te ehlê xêrê yê başiyê, çinkî axiftin baş e, axiftina xêrê ya li dev hey, ya çakî ya li dev vî kesî hey. Vêca gelê bisilmana bila em hewl deyn axiftina me ya baş bîtin. Dema em diaxivîn bila axiftina me ya çakiyê bîtin, ya başiyê bîtin nebîte sebebê hindê mala jê vekeyn û rehmê û dilovaniyê di navbera xwe de nehêlîn. Piştî hingî Rebbil Alemîn got leellehum yetezekkerûn bes em di hezra xwe tê de bikeyn, bizanîn. Tê fikirîn vê meselê, erê boçî axiftina xirab cihê rehmê nagirîtin? Axiftina xirab mirovê jêyî vediketin gelê bira dila dilat hêlîtin. Belê pa eger tu kesekê wisa wa axiftina baş li te hebîtin, dema digihê nav hevalê xwe de nesîhetekê lê dikê bo axiftina baş gel te diaxivî, tu ji wan kesan nînî axiftina kirêj devê te de biderkevîtin, xeybeta xelkî bikey, yanî te ji hemî rengekî ezmanê xwe yê paraste ji xirabiyê. Vêca eger tu kesekê hosa bê te seng û qîmeta xwe hebîtin.